Baş xwendekarên hêja, xwendekarên pola yazdan amadehî dido. Silav û rêzê min ji bo we careke dîn di xelekeke nû de di bernameya dibistana malê em bi we re ne. Ji xwe waneyên zimanê kurdî em hev re dişopînin. Me beşek bi dawî kiribû, em di beşê didwa de bûn, beşê didwa ji xwe di mijara navdêran de bûn em. Navdêr çi ne, çi erkê wan in, çawa têne dabeşkirin. Navdêr ji hêla taybetmendiya heyînan me nas kir bê çawa tên dabeşkirin di bin navên giştî û navên taybet. Ji hêla wateyê peyvavê jî me nas kir ku ew navdêr di bin navên şênber û razber. Her wiha ji hêla zayendê jî me nas kir ku di bin navên nêr û mê. Waneya me ya îro hêj berdewam e ji bo waneya borî. Dîsakê em berdewam dikin di dabeşkirina navdêran de. Îro ji milekî din ve jî em ê nas bikin bê çawa navdêr têne dabeşkirin ew jî milê mêjerê ye yan jî jimarê ye. Navdêr li gorî mêjera xwe yan jî jimara xwe. Mêjer jimar yanî ji xwe çi navê ku heye wekû çawa dibe bê dabeşkirin navekî giştî be, navekî taybet be, navekî şênber be, razber be, nêr be, mê be, dibe ku ew navê hanê jî di hindirê hevokê de em bi yekjimariyê yan jî pirjimariyê bikişînin. Dêmek navdêr li gorî mêjera xwe dibin du cûre ew jî dibin yekjimar û pirjimar. Di du navdêrên pirjimar. Di vir de destpêkê jî me behs kiribû ku her zimanek taybetmendiya wî heye. Yanî rêzimana wî li gorî wî tê, felsefa wî tê. Di vir de wane rêzimana kurdî jî neçar e wê li gorî zimanê kurdî here. Di kurdî de tu qertaftine ne ku navdêran bikin pirjimar dema ku tena serê xwe bin. Di kurdî de em wek vê wê zimanê nas bikin wê baş bin binivîsin jî di kurdî de tu qertaftine ne ku navdêran dema ku bi tena serê xwe bên bikin pirjimar. Tu qertaftine ne ku navdêran dema ku bi tena serê xwe bin. Ku wan bike pirjimar. Ji lewra navdêr dema ku tena serê xwe bê li ba me di zimanê me de navdêr bi rengekî naskirî tê û yekjimar tê. Ne ku wekû em bibêjin mînak zimanê erebî dibe ku tu wî navê hanê bike binavkirî, dibe ku tu bike nebinavkirî, dibe ku tu bike pirjimar yan jî yekjimar. Li ba me navdêr tena serê xwe hat, bêguman ew navê hanê wê yekjimar be, wê naskirî be jî. Mînak em bibêjin peyvek erebî em bibêjin el-usûdu we dîbah ya jî usûdun we dîba'un dikare bêjî esedun we deb'un min e yanî dikare bike yekjimar dikare bike binavkirî dikare bike ne binavkirî lê di kurdî de tenê tê bêjî şêr û keftar. Demek ew şêr û keftar yekjimar hat kişandin û naskirî ye. Wek ti ew ella terîfa erebî pê bike dema dibêjî El-Usûd yan jî El-Esed. Temam, dîzen em vê yekê ji bîr nekin, dêmek vê yekê em ji bîr nekin, di kurdî de ti qertaftine ne ku navdêran bikine pirjimar. Ji ber dema ku navdêr bi tena serê xwe bên, yekser em dizanin ew navê hanê navekî naskirî ye û yekjimar e. Kengî dibin pirjimar di hindirê hevokê de. Dema di axaftinê de di hindirê hevokê de em dikarin wê çaxê li gorî rê û rêbaznan wî navê hanê yan bikine yekjimar yan jî pirjimar. Ew rê û rêbazana çi ne? Em ê niha wan nas bikin bi mînakan. Çawa wê navdêr car car yekjimar bê, car car pirjimar bê. Lê di hindirê hevokê de. Dema ku li bi tena serê xwe be, evaya ji xwe me diyar kir, bi tena serê xwe be nabe pirjimar, timî wê yekjimar be, wê naskirî be. Kengî navdêrê me dibin pirjimar? Di van xalan de. Yek jê di rêya lêkeran re. Di rêya lêkeran dema ku lêker yekjimar hat kişandin, dêmek ew navê hanê yan ew kirdeyê hanê ku bi wî karê rabûye yek. Dema ku lêkerê me pirjimar bê kişandin, dêmek ew kirdeyê han yan jî ew navê han pirjimar e. Mînak. Şagirt hat û şagirt hatin. Navê şagirt her ew nav e. Min tu guhertin tê nekir, lê guhertin di ku hat di kişandina lêker de. Demek li gorî pirjimarî û yekjimariya lêkeran ez dizanim şagirt yek e yan jî pir in. Ser vî esasê hanê em dibêjin di rêya lêkeran re navdêr têne naskirin yekjimar e yan pirjimar e. Di mînaka yekem de navdêrê me ê şagirt yekjimar e, di mînaka duwem de navdêrê me pirjimar e. Ser di riya çi re me nas kir? Di riya lêkerê re. Di do di riya veqetandekar jî em nas dikin bê navdêr yekjimar e yan pirjimar e. Bi rêya veqetandeka re her wiha di rêya veqetandeka re jî em dizanin bê navdêrê me yek jimare yan pir jimare mînak. Em bêjin gula sor. Li hember wê ez bikim pir jimar wê bibe çi? Gulên sor. Gul her ew gul e lê çi ew kir yek jimar yanî pir jimar sor jî tu guhertin tê de nebû guhertin di ku dibû di veqetandekê de a ku bi nav ve bû. Ew veqetandeka hanê ya yanî ji bilî ku nijada wê ji me diyar dike wek berê me nas kiriye mê yan nêr e lê di vir de yekjimarî û pirjimarî jî ji me diyar dike veqetandek. Dema ku a be yan jî ê be, eke be, ekî be evana tev yekjimariya navdêr diyar dikin. Dema ku ên be yan ne be wê pirjimariyê diyar bikin. Wek mînakê dijî em bêjin dîwarê bilind. Di vir de yekjimar e dîwareke dîwarê bilind. Lê ku em bikin pirjimar wê bibe çi? Dîwarên Yan jî dîwar ne bilind. Em dikarin bikin binavkirî û nebinavkirî. Gule, gula sor yan jî guleke sor, gulên sor yan jî guline sor. Û em karin bêjin dîwarê bilind yan jî dîwarekî bilind û em karin bêjin dîwarên bilind yan jî dîwarine bilind. Bi giştî di riya lêkeran re û di riya veqetandeka re heya niha me nas kir ku navdêr yan dibe yekjimar yan dibe pirjimar. Ji bilî vê ji bilî vê jî di riya qertafên tawangê re jî merev dizane bê navdêrê me yekjimar e yan jî pirjimar e. Di rêya qertafên tawangê re jî meriv dikare wê yekê nas bike. Qertafê tawangê ji xwe çi bûn? Î bû, ê bû, an bû. Dema ku î yan jî ê ji bilî ku nijada navdêr diyar dike pê ve be, ji me re mêjera wî jî diyar dike. Î û ê mêjera wê na diyar dikin wekû yekjimar û an dema ku pê ve dibe mêjera wê ji me diyar dikin wekû pir jimar. Mînak. Em bêjin gulê av bid. Gulê av bid. Heke em bikin nebinavkirî wê bibe gulekê av bid. Heke em bikin pirjimar tê bêje çi? Gulan av bid. Gulê av bid, gul yek e. Tawangayê me nas kiriye mê ye di rêya vê qertafa tawangê re, lê pê re jî me nas kir mêjera wê çi ye ku navdêrekî yekjimar e. Dêmek gul navekî mê ye, navekî pir yekjimar e. Gul di vir de dibe pir jimar. Di rêya çi re? Di rêya vê Qertafa tawangê re a pirjimarî. Her wiha em karin bêjin wek bi ji bo nêr jî wek mînak em bêjin serê beranî jêke. Em bibêjin serê beranî jêke. Demek di vir de wek em bibêjin serê wî jêke vir de Beran yek jimare. Heke em bikin pir jimarê bibe çi? Serê beranan jêke. Temam xwendekarên hêja demek bi sê awayan em dikarin diyar bikin ku navdêr li ba me mêjera wan nas bikin diyar bikin yek jimar yan jî pir jimar. Ji xwe nav dêr wexta dema ku bi tena serê xwe be ew yekjimar e, gotin jê re navê û naskirî ye. Lê ku ket hevokê de, ket axaftinê de, wê hingê em bala xwe didin yan lêker, yan veqetandeka ku bi nav dêr ve bûye, yan jî qertafa tawangê a ku bi nav dêr ve bûye. Ser wî esasî em dizanin navdêrê me yekjimar e yan pirjimar e. Lêker yekjimar hat kişandin, navdêr yek e. Lêker pirjimar hat kişandin, navdêr Pir e. Veqetandekê me a be, ê be, eke be, ekî be, ew navê ku pê ve bûye yekjimar e. Veqetandekê me ên be, ine be, ew navdêrê han pirjimar e. Qertafê me yê tawangê ê ku pê ve bûn î be, ê be, ekê be, ekî be, ewana yekjimar in û qertafê me yê tawangê ku pê ve bûn an bin yan jî inan bin, dêmek ew navdêrê hanê Pir jimar e. Baş e. Niha wekû têbîniyeke em ê deynin yan jî ew qertafê tawangê ê ku pirjimariyê diyar dikin. Qertafên ku pirjimariyê diyar dikin car car bi navdêran ve dibin lê ne ku wê erkê hanê wê rola hanê dilîzin ji bo diyarkirina pirjimariya wê. Na tiştên din cuda dikin. Ew tiştana çi ne em ê wan jî nas bikin. Demek qertafên pirjimariyê car car bi navdêran ve dibin lê ne ji bo diyarkirina pirjimariya wan ji bo erkên cuda. Yek jê ji bo zêdekirinê. Ne ji bo diyarkirina pirjimariya navdêran tevî ku qertafa pirjimariyê ye lê diyar dibe wekû wate vir de ne pirjimarî diyar kiriye tenê zêdekirina tiştekî diyar kiriye. Wek mînak em bibêjin em li ber tava rojan dixebitin. Di vê mînaka hanê de qertafa me pirjimariyê bi rojan, roj ve bûye, bûye rojan. Vir de ji te bê pirsîn rojan bûye pirjimar gelo? Yanî gelek rok hene. Komele li ber tava wan dixebite? Na, rokek tenê heye. Ê ji bo çi me bi rengê pirjimariyê kişand? Çima me negot li ber tava rojê? Ji bo yî wateyek din em ev qertaf me bi kar aniye. Ne ji bo yî diyarkirina pirjimariyê, tenê ji bo yî zêdekirina dijwarbûna germa rokê. Yanî li ber germa zêde em dixebitin. Di şûna ku ez bibêjim li ber germa zêde ez dixebitim, min qertafa pirjimariyê bi navê rokê vekir, min got li ber tava rojan. Dêmek di vir de roj ne ji bo pirjimar wekû gelek rok bê fêmkirin hat, tenê ji bo zêdekirina germa û dijwariya rokê. Xalek dîtir ku qertafên pirjimariyê tên lê ne ji bo diyarkirina pirjimariyê, ji bo rêzdariyê. Ji bo rêzdariyê. Ev mînakana yanî di zimanên dîtir de jî hene, di zimanê erebî de jî hene. Dema ku ez bixwazim rêzdariyê bidim kesekî navekî, ez ne bi rengê yekjimariyê pêr diaxivim, ez bi rengê pirjimariyê pêr diaxivim. Yanî wê bibêjin tefeddelû bilcilûs. Bi yekî re diaxive, wê jêr dibêje kerem bikin. Ha, em jî di kurdî de vê yekê bi kar tînin wekû rêzdarî, wek ez bibêjim mamoste kerem bikin, derbas bin. Ez bi yekî re diaxivim, lê ez jê re dibêjim kerem bikin, derbas bin. Wê hingê mebesta min jî ne ku ez bi gelek mamosta re diaxivim, ez bi yekî re diaxivim, mêjera wî yek dimîne, lê tenê wek wate tê fêmkirin ez rêzdariyê didim mamostê xwe. Kerem bikin. Bi rengê pirjimariyek şand lê mamoste yek e. Mebest jî ew e rêzdarî ji bo mamosteyî. Sisê ji bo nêzîkatiyê. Ji bo nêzîkatiyê li vir de jî car car ew qertafên pirjimariyê bi nav ve dibin lê ne ji bo ku ez mêjera wê wek pirjimar diyar bikim ji bo ku ez nêzîkatiyekê diyar bikim. Wek mînak ev bûyer di salên. 1988 1989an de qewimiye. Demek di vir de misal peyva salê bi rengê pirjimariyê kişand. Mebest jê ne ku gelek salên 80 ne ku gelek salên 89 lê yanî di navbera nêzîkatiyekê ez dikim aha di navbera salên 88 89 de ev bûyer qewimiye. Di vir de jî pirbûna ne ku diyariya pirbûnekê ez diyar dikim di vir de ez nêzîkatiyekê diyar dikim. Xala din ji bo yî mezinkirinekê ez navekî mezin bikim, mezinbûnekê bidê min ez wê jî bi kar tînim. Mînak jin ji bo yî mezinkirinê. Ji bo mezinkirinê wek em bibêjin egîdan em gihandine roja îro. Roja îro. Min navê Egîd pircimar kişand lê ne ku gelek Egîd mebesta min mezinkirina navê Egîd e. Demek çar xal in hene qertafên me pirjimariyê bi navdêran vediben lê zayenda yan lê mêjera wan her yek dimîne tenê car car ez rêzdariyekê didim car car ez zêdekirinekê didim car car ez nêzîkatiyekê car car mezin kirinekê. Me waneyên navdêran vê de bi dawî kirin. Navdêr çi ne? Navdêr çi karî dikin di hevokê de? Çawa têne dabeşkirin? Hêvîdar im ku we baş fêm kiribe lê berî ku em waneya xwe bi dawî jî bikin em ê pirsên dawiya wanê jî çareser bikin û bi vî rengê hanê em waneya xwe bi dawî dikin xwendekarên hêja. Pirsa yekem ji me re hevokek danîne û dibêjin di malika li jor de kîjan ji vebijêrkên li jêr tune ne. Yanî çend vebijêrk ji me re danîne, îhtîmalatin, xeyaratin danîne û gotiye li vê mînakê bimeyzînin, temaşe bikin û kîjan ji vana tê de tune ne. Em ê mînakê deynin û li gor vebijêrkê wan em ê binêrin bê kîjan tune ye. Mînaka wan dibê heyf e mêr bimre nebîne sed birîn û cerg û şer. Heyf e mêr bimre Nebîne, ez vajim pirtûkê çi. Heyfe mêr bimre nebîne sed birîn. Û ceng û şer. Di vê mînakê de vebijêrkên ji me xwestine Navên şênber, navên taybet, navên giştî, navên yekjimar. Ev vebijêrka na. Gelo kîjan ji van di vê mînakê de tune ne? Baş, destpêkê navê şênber. Em ê bigerin di vê mînakê de navê şênber hene yan na? Heyfe mêr. Mêr, em bêjin ser peyva mêr ji xwe navek e. Ew navê hanê şênber e yan raziber e li gor me şîrove kiribû. Şênber ji xwe merev bi lebatê xwe pê hesînê bi wan dihese. Mirov mêr dibîne baş. Yanî hebûneke li ber çav e dêmek navê mêr şênber e. Naxwe em ji vebijêrka yekemîn xelas dibin, vebijêrka yekemîn heye, navê şênber heye. Dibêje navê giştî, navê giştî heye li ba me e. Çi birîna heye em jê dibêjin birîn, çi cenga heye em jê dibêjin ceng, çi şerê heye em jê dibêjin şer. Dêmek navê giştî jî heye. Gotî navên yekjimar, navê yekjimar hene e, birîn. Te dî me got nav wexta tena serê xwe be yekjimar e. Ti qertaf pê ve nebûyî wê bike pirjimar dêmek navê yekjimar jî hene. Navên nêr e. Mêr, birîn, şer evana tev di navê nêr in. Başî çil ba me tine di vê mîna gihanê de gor ji me xwestine ve bijêrkên ku danime navê taybet jî ji me xwestine. Di vir de navê taybet heye na tine ye. Yanî navê taybet te dî me got dema ku ew navê li heyînekê bi xwe dibe. Ew nav ji wê heyînê bi xwe re dimîne. Dêmek di vê pirsa yekemî de Vebijêrka çi a navê taybet. Di vê mînakê de navê taybet tune ye. Di vê mînakê de navê taybet tune ye. Pirsa digot bê çi? Dibêje endamên hevoka li jêr kîjan ne nav e? Hevok çi ye? Şivan biharê diçin zozanan. Şivan biharê diçin zozanan. Şivan biharê diçin zozanan. Gotiye di kîjan ji endamê hevoka li jêr kîjan ne nav e. Niha em ê li peyvê vê hevokê bigerin û mê nas bikin kîjan ne nav e. Peyv peyv mê pê diherin. Peyva şivan nav e. Bihar nav e. Zozan nav e. Çima ne nav bi me re? Diçin. Diçin çi ye? Lêker e. Demek bersiva pirsa duyemîn çi ye? Peyva lêker ew peyva diçin lêker e ne nav e. Wekî din hersê jî nav in. Şivan, bihar, zozan. Pirsa siya dibê çi? Çar vebijêrk danime, gotiye di kîjan vebijêrkên li jêr de bêhtir nav hene. Em ê wan vebijêrka bixwînin, em ê nas bikin bê çend nav tê de hene û ser wî esasî em ê zanibin bê kîjan vebijêrk navdêr tê de pirin. Yek dibê zarok ta êvarî dilîzin. Zarok ta êvarî dilîzin. Çend nav di vir de hene? Zarok û êvar. Demek di vê vebijêrkê de du navdêr bi mer hene. A din dibê bêrîvan diçin bêriyê. Bêrîvan diçin bêriyê. Ev jî bêrîvan û bêrî. Çend nav bi mer hene? Du nav. A din dibêje em pirtûkan dinivîsin. Pirtûk navekî tenê bi me re ye di vê hevokê de. A din dar di biharê de şîn dibin. Dar û bihar ev jî du nav in. Vebijêrka din dibê çi dibê Xeyrî, Kemal û Bêrîvanan vala şer nekirine. Dêmek di vê hevoka hanê de sê nav hene, navê Xeyrî, navê Kemal, navê Bêrîvan. Dêmek mînak ev mînaka hanê ew bersiv e. Ji ber çi? Ji ber pirtirê hevokê din nav navdêr tê de hene, sê nav tê de hene. Hevokê din yan du nav in yan jî navek e. Pirsa çara dibê çi dibê kîjan hevoka li jêr pêveka komê an ên negirtine. Em ê wan mînaka jî bixwînin û em ê nas bikin kîjanê ji vana pêveka komê negirtiye. Mînaka yekemîn dibê çi dibê mamoste û şagirtan karekî bi nirx pêşkêş kirin. Mamoste û şagirtan di vir de şagirt wek pirjimar hat kişandin di riya wê qertafa pirjimarî re dêmek girtiye di vir de. Hevoka di jî dibê çi dibê xwendekaran kom bikin û waneyê bidin wan. Ev jî pirjimar in çima mebest jê gelek xwendekar in. Mînakê de dibê çi dibê hogir di salên 15 û şazdehê şazdehan de ye. Hogir di salên 15 û şazdehan de ye. Li gorî mînakên me diyar kir, car car qertafên pirjimariyê bi navdêra vedibin, lê ne ji bo diyarkirina pirjimariyê, ji bo nêzîkatiyê. Di vir de jî ev mînaka hanê ne pirjimarî ye, nêzîkatî diyar kiriye, dêmek ev yek ji hevokên ku pirjimarî tê de tune ye. A di dibê çi dibê tava rojan nikare me ji xebatê bide dûrxistin. Tava rojan nikare me ji xebatê bide dûrxistin. Di vir de jî erê roj wek pirjimar hatine diyarkirin lê ew qertafa hanê ji bo yî zêdekirinê ye ne ji bo yî pirjimariyê ye. Mînaka dijî dibê mamoste kerem bikin jor, ev jî erê pirjimarî tê heye lê ji bo yî rêzdarî ye. Dêmek di van her sî vebijêrkan de nêzîkatî, rêzdarî û zêdekirin hene ne pirjimarî ye û wekî din di her du mînakê dîtir de pirjimarî heye. Xwendekarên hêja nav em ser wan sekinîn, nav çi ne? Çi erkî dikin? Çawa tên dabeşkirin bi mînak bi şîrovekirin? Hêvîdar im we sûdeke baş me girtibe. Li vê de em waneya xwe ya îro bi dawî dikin lê hîn em di beşê navdêran de ne. Rewşên navdêran û çêbûna navdêran ev hîn pêşiya me ye em ê di waneyên bê de bistînin. Heya xelekeke dî û bernameyeke din bimînin di xweşiyê de rêz û silav.